Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên delal û hêja. Di bernameyeke din, rojeveke din a girtî û girtîgehan em ê bi we re bin. Bi herikîna bernameya me ya îro mijar henin, em ê van mijaran bi we re parve bikin. Li ser pergala qirkirin û îşkence li Îmraliyê ku pêk tê tecrîda giran a li ser Rêber Apo û girtiyan jî tê ferzkirin, Tekoşîna li dijî vê pergalê bi siyasetmedar Kemal Aktaş re hevpeyvînê taybet me amade kiriye. Her wiha parêzerê Bozan Karayilan ê ku piştî Dadgeha Destûra Bingehîn biryara di dosyayê de xera kir û hate berdan, diyar kir ku dosya tenê li ser îfadeyên derewên ên îtîrafkar bûne û got ku ji ber ku Bozan Karayilan birayê endamê Komîteya Rêveber a PKK'ê Murad Karayilan e, ew kirin sedema cezakirinê. Girtiyê bi navê Cîhan Gökalp ê li Girtîgeha Girtî ya Hejmara Duyemîn a Dumul ya Erziromê bi riya telefonê binpêkirinên mafan ên li girtîgehê tê ragihandin bi malbatê re parve kir. Gökalp diyar kir ku Ewlehiya canê wan nîne û xwest dengê wan bê bihîstin. AK û BT yên ku bi awayekî şahid hatin binçavkirin û hatin girtin ji parêzerên xwe re ragihandin ku mudirê polîsan li wan xistiye û amirê polîsan jî ew bi dîmen tomar kirine. Mehmet Elî Taşlî niha li Girtîgeha Ergelê ya Konyayê tê ragirtin. Lijneya Çavdêrî û Îdareyê ya Girtîgehê tevî ku Taşlî cezayê ku lê hatiye birîn qedandiye û diviyabû 21ê Kanûnê bihata berdan, berdana wî hatiye astengkirin û salekê dirêj kirine. Li Girtîgeha Hejmara Duyemîn a Amedê di dema lêgerîna qawişan de girtin girtî hatin derbkirin û di derheqê wan de du lûpirsînên ê disiplînê yên cuda di derbarê wan de hatine destpêkirin. Girtiya jin a siyasî a Kurd Werîşa Muradî ku li Îranê girtî yê di peyama xwe ya bi bûneya 22 Kanûnê Roja Jin û Dayikan de diyar kir ku ew ê berxwedan û tekoşîna xwe bidomîne û herî dawî tûre nûçeyan a girtî û girtîgehan ku di nava hefteyê de me çi nûçe bi we re ji bo we berhev kiriyo û dayê em ê bi we re parve bikin. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Hemû gelê Kurdistan di şer de. Şerê me dayîn, şerê mirinê û malê. Belê di vî şerî de gelek şehîd me dan, êşa mezin me dît. Di vî şerî de hûn çêbin. Di vî şerî de serxwebûna we û azadiya we gorê her dema de gava mezin çekir. Berê her tiştî me di vî şerî de xwe nas kir. Me welat nas kir. Me tarîxa xwe nas kir. Me şerê xwe nas kir. Me şerefa xwe nas kir. Ne tiştekî biçûk e. Miletekî ji dest çûyî, miletekî di tinebûnê de tê hesibandin. Ne dijmin tenê, bi xwe jî xwe venda kirî, welat venda kirî, azadî venda kirî, şeref venda kirî, ev gela kî û demeka kin berî be. Ew em bûn, hûn gelê me bi xwe bûn. Şer çi çêkir? Şer van tişta rakir. Di van sala de gelekî ji bo welat, gelekî ji bo azadî, gelekî ji bo şer çi kes tê xwestin, bi qest gel hev çêbûn. Hûn hemû gelê me niha dibînin ki rastî Kurdistanek heye, gelek heye û bê serxwebûn û azadî nabe. Hemû gelê. Berê li ser pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê ku pêk tê, tecrîda giran a li ser Rêber Apo di şexsê Rêber Apo li ser girtiyên din tê ferzkirin, tekoşîna li dijî vê pergala qirkirin û îşkenceyê me bi siyasetmedar Kemal Aktaş re hevpeyvîneke taybet amade kiriye. Werin bi hev re li vê hevpeyvînê guhdarî bikin bê ka siyasetmedar Ahmed Aktaş di derbarê Tecrîda li Îmraliyê çi gotiye fermo? Berê guhdarên hêja mijara min ha li ser tecrîd û pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê bi taybetî li ser Rêber Apo û di şexsê Rêber Apo de li ser tevayî zindanan. Her wiha tekoşîna li dijî vê pergala qirkirin û îşkenceyê û pêvajoyeke çawa pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê îroj li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê heye. Ji bo vê em mijarê gotûbêj bikin li kêlika min siyasetmedar Kemal Aktaş amade ye. Birêz Kemal Aktaş hûn bi xêr hatin bernameya me. Serçava weşan xweş. Belê birêz Kemal Aktaş em dixwazin destpêkê de hûn pergala qirkirin û îşkenceya li Îmraliyê çawa dibînin? Tevî ku em dizanin pîvanên gerdûnî yên mafê mirovan heye, yên mafê girtiyan heye, heta saziyên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê jî heye, heta CPT jî biryarên wê di derbarê di tecrîdê de hene û heta pîvanên Tirkiyê jî tê binpêkirin lê dîsa jî ev pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê tê meşandin. Em dixwazin hûn vê pergalê çawa dinirxînin? Baş e, yanê îşkence, tecrîd, rê û rêbazê di hemî pîvanên cîhanê de ê navnetewî de, ê CPT de, Yekîtiya Ewropayê de bigire hetanî her dewletê de goreyî hiqûq û goreyî qanûnên ku derxistinî tecrîd, îzolasyon di wê hêlê de sûc tê hesibandin. Bi vî hawayî bi eşkere bi rengekî eşkere hatiye diyarkirin ku evaya sûc e. Yanî li ber mirovekî, li ber însanekî Fikra wî, em bên pozîsyona wî, yanî çi dibê bira bibê ama li ber însan, yanî ber însanekî, mirovekî bi vî rengî yanî çûyîna ser wayî, ev bi vî hawayî li ser wayî tiştên ku têne ferzkirin wek sûc têne binavkirin. Lê belê dîsa tê zanîn ku dewleta Tirkiyê tenê ne. Yanî aslında ê ku Rêber Apo di bin komploya navnetewî de ku dîl girtin hanîn hatin xistin girava Îmraliyê ji wê royê û vir da da Merîkanê bi eşkere bi rengekî vekirî bêjê ku li ser Rêber Apo yanî uygulamak pêkhatineke bi teybet tim hate çêkirin, hate meşandin û hîro jî eva bû 26 sal in bê dewam yanî bê mabên tê berdewamkirin. Evaya li ser kesên ku va pîvanên wek sûcdar bi nav dikin yanî bi pîvanê xwe bi hêla hiqûqî de Li Boyvayê pir gelê Kurd di roja serî de hetanî roja îro pir yanî em bên bertekê xwe nîşan dan. Di hêla rê û rêgezê ku wana ava kirinî, pîvanê ku ava kirinî gerek li wayê xwedî derkevin, bi wê re hurmetdar bin, dûritiyê nekin yanî di wê hêlê de Gelan însanan nexapînin yanî wê hêlê de dirust gerek nêzîkê bibin. Ji bo vî hawayî serê serê de dîsa hat gotin ku ku ev tecrîd û îzolasyona ser Rêber Apo tê meşandin aslında bû pîvanek yanî ev tenê di girava Îmraliyê li ser Rêber Apo nema evaya bi sînordar nema derxistin derva jî yanî hemî hepsên Tirkiye heta em karin bêjin civak bîle ser civakê jî bîle ev tecrîd tunekirin binpêkirin mafê ku bi rengên bêhiqûqî her tiştî daha bi rehet Ji xwe re kirin mînak û waya li civakê bela kirin. Merîkayê bi vî hawayî aslında tiştên ku li bende Rêber Apo tê meşandin wek der qanûnî, der hiqûqê û der merîbêjî însanetî û mirovatî ye û va wek bîna ku me bi nav kirî wek sûc tê hesibandin. Berê em werin ser xalekî giring bi xwe di rojevê de em dizanin ji par ve heta roja îro yanî ji meha cotmehê ve heta roja îro gelek kampanya, pêngav û her wiha hemle û hewldan, çalakî û bi her rengî din jî heta daxuyaniyên akademisyan, daxuyaniyên hiqûqnas, daxuyaniyên xelatgirên xelata Nobelê ya Aştiyê û yê siyasetê jî bi giştî ji bo Rêber Apo, ji bo azadiya wî, ji bo rakirina tecrîdê hatine kirin. Lê belê ji bo rakirina vê pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê ku di şexsê Rêber Apo de li ser zindana jî tê meşandin, te anî ziman ku li ser civaka Kurd jî tê meşandin. Çi pêwîst e bê kirin? Baş e, wek jî wek bi nav kir we hanî hat ziman sala 2023 ya virda da pêngavek hat destpêkirin di bin pêşengiya dostan da hemîn kesên rewşenbîr û em bên xwendevan û hunermend û kesên tên nasîn di raya giştî de yanî hemî bi vî hawayî ev kampanya bela bû yanî eva bû salek zêdetir ku bû biryar ku li her derê cîhanê çiqasa Kurd dostê wana û dilsozên vê hereketê vê tevgerê wê Rêber Apo Hemî ketin nava hewldanê cûr bi cûr yanî Merîkanê reng bi reng çalakiyên gelekî dewlemend hatin çêkirin, hatin meşandin di vê hêlê de yanî Merîkanê bêje ku ev salek wanî bihûrî yanî derbasbûyî şûnva gelekî gehîşt asteke herî bilind jî yanî bû girseyî hêdî. Wek wana xwestin ku Rêber Apo tecrîd bikin, îzolasyonê de di bin hemî zext û zora de xwestin ku wayî derûniya wî xera bikin, psîkolojiya wî xera bikin, di wê hêlê de nikan bê bifikirê yanî wayî tengav bikin, di wê hêlê de wayî berêzînin. Lê belê Rêber Apo bi paradigma xwe nû, bi sekna xwe û bi berxwedana xwe yê bêhempa bi vîneke xurt nîşanî cîhanê hemî kir ku çiqasa bi nirxên vî gelî re, bi ê azadiyê re, çiqasa bi ê mirovatiyê ve girêdayê. Ji bo vayî em kanin bêjin mîlimek bîle santîmek paşta gav navêt yanî berxwedaneke ku merî jê hêz digirê, merî jê moral digirê, merî jê pêşeroja xwe de daha bêtir Bi hêvîtî derdibê sekna Rêber Apo bi vî hawayî sekneke bi rastî balkêş û vê hêlê de mînak e yanî ji cîhanê de hemî de bû ew nîşaneyeke baş. Yanî em bêjin bi vî hawayî bi vî rengî her kes dora Rêber Apo civiya. Rêber Apo wek bi xwe jî tîne tê ziman dibê ku paradigma min, fikra min, îdeolojiya min li kê derê be ez li wê derê me. Ez ne tenê ez neygirtî me yanî bi vî hawayî xwe wek bi rengekî azad jî aslında bi nav dikê pênase dikê xwe tînê tê ziman ê bi rastî jî were yanî niha li dinyayê hemî wek bîna bi gerdûnî yanî niha ev kampanya tê meşandin sala 2024 em diqedînin em dikin derbasî saleke nû bibin. 2025 yanî ev sal mehanî hat sala 24an mehanî hat ku bi çalakiya xwe bi îrada xwe bi xwedî derketina Rêber Apo li azadiyê yanî demek ku me hinek tişt em kanin biguhêrin dest xwe bixin encam kanin bigirin işte ev jî encama ku ew Yanî parlamenterê Rihayê birêz Ömer Öcalan neçar man ku bi Rêber Apo re hevdîtin pê çêkirin dan. Ê silavê wî me girtin ji bo me hemiya bû moral, ji bo çareseriyê, ji bo pêşerojê ku ev pirsgirêka Kurd dikanibe çareser bike, got ez xwedî qudret im, ez xwedî îrade me, ez xwedî zana me, yanî rê û rêbazê min ê ku vî hewî hebin lê gerek derfet çê bibe. Ê ev jî çi nîşanê me dê bi xwe jî bi nav kir, got ku tecrîd hîn berdewam e. Di sala nû de Sala 2025 de em va kampanya ku bi hatî destpêkirin û gihîştî asta herî bilind a bi girseyî, em daha bêtir xurtir bela bikin bi rengên cudatir, em daha çalakiyê zêde bikin, li Rêber Apo xwedî derbikevin ku em encamên daha wek teqez bi dest xwe bixin. Ev jî çi ye? Hedefa me, armanca me esas vê vê kampanyayê ku em Rêvber Apo azad bikin, wek hêla fizîkî de ewlekariya wî misoger bikin û di wê hêlê de jî pirsgirêka Kurd bira çareseriya xwe çê bibe. Berê birêz Kemal eger ku yanî hevpeyvîna me diqede em dixwazin di dawî de eger tiştekî bibêjî wek bangekî yan nerînekî te yê dawî tu bi me re parve bikî tu karî kerem bike yan em ê xatirê xwe jî ji te bixwazin. Ê baş e min di gotina xwe dawê de jî gotibû yanî ji bo me. Sala 2024 seran bi ser bû sala çalakiyan, sala berxwedanê bi vî hawî da. Di her reylê da gelê me, dostê me di nava berxwedaneke bi rûmet bûn yanî bi rastî. Rojhilata Navîn da dîsa gelê me li bende hemî komplo, li bende hemî rê û rêgezên qirêj yanî di wê hêlê da ber xwe dide di roja hîro da jî. 2015 wê tê xuyakirin ku wê şer û hîn berdewam bike. Wê erîş li ser me, li ser gelê me, li ser Rêber Apo bi reng rengî yanî mimkin e ku ew berdewam bikin, erîş berdewam bikin. Gerek ku em derdora xapandinên ku têne gotin kesên ku dixwazin me paşta em gav bavêjin di şerê hêla psîkolojîk da propagandayê ku dikin pir zêde merî guhê nedê wana. Dîsa ji bo ku va kampanya sist bibe yanî çalak nebe negêje armanca xwe İşte gotinên cuda cudatir dibêjin yanî ji bo Rêber Apo ji bo hevdîtina wî lê belê em dinêrin di hêla pratîkî de ti gavê ku şênber berçav nayên avêtin ew jî bi xwe re nîşanî me dide ku di vê de xapandin daha girantin tê xuyakirin lê belê esas tiştê ku em dikin têxin garantiyê misoger bikin. Bi çalakiya me û bi hemî îrada me ku em li dora Rêber Apo û azadiya wî û dora tevgera xwe bibin yek, teve dostên xwe, teve pêkhatiyên din ku em sala 25 bigihêjin armanca xwe careke di teqez ku em bigihêjin serkeftinê. Ji bo vî hawî jî sala pêş me de Em gerek her kes sala ku me dewr girtî, me girtî em wayê daha bêtir bilindtir bikin, di hêla xebatê de daha mezintir bikin ku em bigihêjin armanca xwe û vê wesîlê ez sala nû sala 2025 li hemî temaşevanan û li hemî dostan. Zext û binpêkirinên mafan ên li dijî girtiyên siyasî yên li girtîgehan roj bi roj zêde dibin. Girtiyê bi navê Cîhan Gokalp ê li Girtîgeha Girtî hejmara duyemîn ya Dumilûya Erziromê bi riya telefonê binpêkirinên mafan ên li girtîgehê rû didin ragihandin malbata xwe. Gokalp diyar kir ku ewlehiya canê wan nîne û xwest dengê wan bê bihîstin. Cîhan Gokalp wiha qala zextên ku li wan têne kirin û got, Ez bang li Komeleya Mafê Mirovan, Baro û Çapemeniya Azad dikim, hewce ye ku dengê me bidin bihîstin da ku şert û mercên tecrîdê li vir bi dawî bibin. Gokalp anî ziman ku mîmariyê mîmariya Girtîgeha Dumbilû ya Erziromê li gor şert û mercên tecrîdê hatine çêkirin û got, Ev girtîgeh bi taybet ji bo girtiyên siyasî hatiye çêkirin. Ji bilî mîmariya wê ji aliyê rêveberiya girtîgehê ve li hember girtiyên ê hundir jî polîtîkayên taybet têne meşandin. Hemû hevalên li vir bi rêveberiya girtîgehê re pirsgirikên wan hene. Ji bo şert û merc bêne başkirin û zext bêne rakirin bi rêveberiya girtîgehê re muzakereya hatin kirin. Lê rêveberiya girtîgehê Tu gav neavêt. Gökalp anî ziman ku polîtîkayên zextê zêde dibin û got, Zextên li girtîgehên din jî têne kirin, li vir têne pêkanîn. Nebaşiya vê derê jî ji bo me ew e ku mîmariya wê ji bo îzolasyon û zilmê guncaw e. Her wiha pencereyên ku li vir bi awayekî hatine çêkirin ku çavên me xera bikin û serê me bêşînin hatine çêkirin. Ji ber vê yekê çavên gelek hevalan xera bûnin. Ev muameleya ku tê wateya hûn nikarin li vir di bin şert û mercên însanî de bijîn, bi gotineke din tê gotin ku ger ku ev der Qels be cihê we di hundirê wê qelsiyê de ye. Qada jiyana we di vê çerçoveyê de ye. Ew jiyana ku ji me re bi rastî jî zehmet jiyanê ji me re zehmet dikin. Niha jî em ê guh bidin dengê Cîhan Gokalp bê ka çawa zextên li zindanê têne ziman. Bi riya telefonê Cîhan Gökalp bi malbata xwe re axivî, me jî vê naveroka vê hevpeyvînê bi rengê deng amade kiriye, werin bi hev re guhdarî bikin. Min hepsa Erzurumê ji girtîgeha Dumluyê hejmar did û dixwazin li ser raya giştî hinekî şert û mercê zindana ku em niha lê dibînin de niha ev heps wekî çapemenî giştî jî ji xwe zaten dizane. Hepsekî wisa em bijîn bi awayekî mîmariya xwe bi tecrîd hatiye avakirin. Şert û zirûfê wî jî hemû wisa bi mihendîsiyekî pîsporî ji bo girtiyên siyasî bi taybet li vê dera bêtin rizandin hatiye çêkirin. Di nava şert û mercê vê dera polîtîkaya ku îdara vê dera dimeşîne ji xeynî mîmariyê wî polîtîkaya hundir tê meşandin jî li vê dera em bijin li ser Girtiyên siyasî wisa em bêjin bandor dike. Hemû hevalên me yê vê dere jî yanî gelek caran hewldanê wan bi kargeriya vê dere an jî rêveberiya hepsê re wisa hewldan kirin ku hinek şert û zirûfên vê dere bên nermkirin şertên însanî yanî ku însan bikarin vê dere bijîn hewldan kirin û hevdîtinan jî kirin. Lê belê rêveberiya hepsê ji bo wan tiştan Bi çi awayî jî gav navête. Berovajî wî roj rojê yanî bi meh mehê kiryarên xwe û wisa em bêjin polîtîkaya zirav bê zirav tê meşandin xurtir kirin. Yanî awayekî niha wekî giştî hepsa jî çawa ku em bêjin zext li ser wan tê kirin li vê dera jî yanî perçekî wî şeklî li vê dera hinekî dezavantajê wî biborînin. Awayekî dîtir vê dera hinek daha mîmariyê xwe Daha kûr e vê dera hatiye çêkirin. Yanî em bibêjin pencereyê wî wisa em bibêjin heyî da fens têliya wisan lê dane ji bo ku çavê însan bê xirabkirin serê wan bêşê. Yanî muameleyê muameleyê wisa em bibêjin girtiyên wera dikin kî yanî dibê ti vê dera şertê însanî negere tu nikaribe bijî. Yanî çavekî awayekî dibêjin wekî wan bibêjin vê dera ev qafes e cihê we jî di nava hundirê vî qafesê de ye. Mafê jiyana we û alana we, sînorê we jî hemû di vî çerçeveyê de ye. Bi vî rengî yanî qada jiyana ku em tê de dijîn tê tengkirin. Li vê dera dîsa em bêjin îşkenceyekî wisa em bêjin psîkolojîk li ser girtiyên siyasî vê dera tê meşandin. Hevsandin heye yanî vê dera jî rast bêjin û dixwazin wisa hevala bi vî awayekî sîndema polîtîkasî be wisa Bergalî bidomînin tê de. Bi vî rengî ji ev fens ji ber van fens têliye jî wisa heval piranî çavê wan xirab bûne. Em bêjin navbeyna girtiyên siyasî ê cemaetçî ê adliya ê îtirafçiya bi vî rengî cudahî dixin navbeyna wan a daha zêdetir wisa nerm nêzî wan a dibin. Dîsa hinekî gardiyanên li vê dere hene bi rastî jî wisa em bêjin miameleyê wan e wisa em bêjin nîjatî ne li hemberî me wisa Pirdozîk nêz dibin, siyasî nêz dibin. Wisa tedbîqên taybet hatine vê dere ji bo ser girtiyan wisa em bêjin bandor bikin, bitirsînin. Zextên pir mezin li ser wan dikin. Yanî vê dere dixwazin bikin qadekî leşkerî. Qadekî leşkerî û mehkûma jî di nava vî qada leşkerî de jî bitirsînin. Bi taybetî jî girtiyên siyasî wisa em bêjin ser wan tê kirin. Rêveberiya hepsê vana dibîne lê bi guman çi gavekî jî vana nabîne. Wisa bêdeng dibîne. Dema welatê bêdeng dibîne gav nabîje jî ew jî tê watê ku Ortaxê van kiryaran e yanî asenda bi erêkirina wî verenekê çêdibe bi vî rengî. Di lê mêzevkê vê dera mafê ku ji zagonê divê gere girtî jê sûd girin bi çi awayî ew mafa mafê ê zagonî tênê yanî em wî bêjin yek jê jê nayê feydekirin. Hincetên mîna ke em bêjin bi awayî ewlehî hejmarê me vê dera tune îşte em bêjin personel kêm e baxan Rastî pere neşande. Hincetên bi vî rengî mîna dembijin ew faaliyet nadin hevalan. Dîsa pirtûkên me dest datînin serê. Pirtûkên me qedexe nîne. Bi hincetên cuda bi awayê cuda tê qedexekirin. Rexmî ku qedexe nîne ew ji xwe re li vê dera bi awayekî mehkemeyekî biçûk çêkirine pirtûkên me gel xwe qedexe dikin û îbarê ku tê xişîna mehkemê îbarê terorê li me dikin. Ew adam nirxandinê bi vî rengê dikin. Di nava wan nirxandinê xwe de jî heqaretên bêguman yanî wisa em bêjin gotinên wisa em bêjin ne cîda jî li gelê Kurd dikin, belediyên me jî dikin bi vî rengî. Yanî xwe xistine mehkeme û ji xeynî wana jî her kes jî em bêjin teror e. Rastî jî ew vê dera jî wisa em bêjin zindî ye. ye. Taybetî jî Eğitim Birimi ya vê dera vî rengî. Ev ya çend cara me ji rêveberiya zindanê re gote jî bêguman çi çareserî ji vê re naçêkirin. Dîsa mektûbê ku em ji derva saziyê re dişînin, ji hefsa re heval re dişînin û ê ku ji me re tênê jî dîsa tên sansur kirin. Yanî wisa astengî jî re tê daxistin. Qargê ku ji hefsa heval ji me re dişînin pirtûk hene wana nadin me. Nayêlin malbat bi qargoya ji me re saet in. Tembûrê, tiştên her wekî dinêkane van tiştan nayê biravînê. Menzelê odê me wisa em bijin 5-6 metre ye. Di wî 5-6 metreyê de jî dibê hem hûn ê xwarinê xwe hem hûn ê vira birînin hem de hûn ê cilê ji xwe şil vê de re raxînin. Me got em cilê xwe şil hewşê raxînin nayê em hewşê jî raxînin û dibin nava wî rutûbetê de gere hûn birezin. Bi vî rengê jî nêzikatiyê bi vî awayê derdikeve ortê. Dîsa nexweşxane bi mehan sewqê hevalê me nayê çêkirin. Hevalê me diçin ji ber kelepçeyê mayîne hevalê me Tedavî nikarin bibin. Ew jî dibîn neçar dibîn paş dihetin ji ew nexweşî li hevalê me wisa giran dibin. Dîsa wekî Bakanlıq, Adalet Bakanlığı gotibû li hemû girtîgehan de jî hevdîtina saeta vekirî saeta ku nîv e lê vê dere ew tişta pêk nayîne. Dîsa bi hinceta divê personel tune. Ondan sonra dibêje ewlehî tune nizanim çi bi vî rengî nêzîkatî bi vî rengî jî tên raberkirin. Dîsa ji ber van pênc seriya jî Girtiyê bi navê hevalê Remezan Kaya, Metîn Yilmaz, Huseyîn Atak û Hîkmet Ataman re bi hinceta ku we zirar daye van têlan lêpirsîn hatine vekirin û ji min re jî yanî Cîhan Gökerov jî hatiye vekirin. Pênc roj hucre cezasî dane û çar milyar pere cezasî dane. Yanî bi vî rengî em nava şertê tecrîda jiyan dikin. Mesele ji ber nasnama me ye. Ev lêpirsîn me tê vekirin, dixwazin me bitersînin bi vî rengî. Polîtîkayên bi vî rengî ser me dimeşînin. Yanî dema van polîtîkayê dimeşînin jî bi rastî jî dilê mêze dikî zewqekî mezin ji wî ew ê digirin. Yanî loma jî ez vê dere bang dikim ji mafên mirovan re, dernegên wan re, baroyan re çiqas çapemeniya azad hebe ji bo ku tecrîda vê dera bi dawî bibe û vê dera bi awayekî însanî bê jiyankirin. Bira hewldanê wan hebe ji bo vê dera. Eger vê dera jî bi awayekî tiştekî bê serê hevalekî me yan jî serê me giştî jî berpirsyarê vê dera, rêveberiya vê dere û yekem derece navê Mistefa Midur Aqay yanî bîrîncî midurê vê dere ew e hemû pirsgirêka dizane jî rexmê wê jî çi gava navêje. Tiştekî bê serê me berpirsyarê van dere hemû ew in. Me xwest wana em ragihînin raya giştî bila haya wek ji vê dere hebe. Zemînên xweşiyê de. Belê hûn we guhdarî kir jî bi xwe çi siyaset li hember girtiyên û dîlên azadiyê ku di girtîgehên dewleta Tirk de şerekî taybet psîkolojîk li ser girtiyan tê meşandin, dixwazin îradeya azad, îradeya berxwedanê bişkînin, ev siyaset bi pîlan tê kirin û navbera gardiyanan, rêveberiya girtîgehê û lijneya çavdêriyê hemahengî heye. Bo ku ev karibin vê îradeyê bişkînin û weke girtî Cîhan Gulkap, Gukalp gotiye, zewqê ji vê siyaseta îşkence û tecrîdê digirin. Belê em bihêvîne hemû raya giştî, saziyên Komeleya Mafê Mirovan vî dengî bibihîzin, em ê jî wek ragihandina azad her dem em ê dengê van dîlên azadiyê, dîlên ku di girtîgehên dewleta Tirk de re hîn tê girtin, dengê wan bigihînin cîhanê, bigihînin raya giştî. Belê niha dirêziyê de jî AK û BT yên ku bi awayekî şahid hatibûn binçavkirin û hatin girtin jî ji parêzerên xwe re ragihandin ku mudirê polîsan li wan xistiye û amirê polîsan jî ew bi dîmen tomar kiriye. Werin em li vê agahiyê guhdarî bikin. Li navçeya Sultangazî ya Stenbolê di nehê Kanûnê de li dijî karegehên Eyüp Otomotîv û Güvenler Otomotîv êrişekî çekdarî pêk hat. AK'ê ku li ser riya motora ku di êrişa çekdarî de hatibû bikaranîn de diçû cihê kar û BT'yê Azerî têkildarî bûyerê di hevdehê Kanûnê de hatibûn binçavkirin. AK û BT îdayên li ser xwe red kirin. û diyar kirin ku tu eleqeya wan bi bûyerê re nîne. AK û BT ku duh sewqî dadgehê hatin kirin diyar kirin ku li midûriyeta polîsan rastî tundî hatine. AK û BT bi îdiaya gef, xesareta mal û binpêkirina zagona hejmara 6136 hatin girtin. Parêzerê AK Hebûn Hakan Akkaya diyar kir ku muwekîlê wî wekî şahîd birine Midûreta Polîsan ya navçeya Sultangaziyê û destpêkê ji wan re hatiye ragihandin ku wê bê berdan. AK'ê got, Em saetekê li bendê man, lê muwekîlê me nehat berdan. Daxwaza me ya hevdîtinê ji aliyê polîsan ve hate astengkirin. Piştî nêzî du saetan ji ber ku ewlehiya canê muwekîlê me di bin tehdîtê de bû, Me telefonî xeta lezgîn a 112 an kir. Piştî îxbarê me bi polîsan re hevdîtin kir, lê bi hincetên wekî girtîna me ne amade ye hevdîtina me hate astengkirin. Nehiştin em têkevin hundirê qereqolê. Akkaya diyar kir ku piştî sê saeta ew birine qereqolê û got polîsa bi AK û BT li dervî fermetê axivîne. AK bal kişand ku di hevdîtinê de raporek hatiye amadekirin û wiha got, Di raporê de ku hatiye amadekirin me dît ku muwekîlê me wekî şahîd hatiye ji nişkê ve veguhariye ber sûc. Yanî çendî parêzerê wî amade bû jî nehiştin hevdîtin pê re bike û bêyê bê gotin di girtînameyê de çi heye bi muwekîlê me dane îmzekirin. Ev bê hiqûqtî ye. Paşê me got hevdîtina şîfa ne pêkan e. Me ji muwekîlê me pirsî ku çima we girtîname îmze kiriye. Muwekîl diyar kir ku li hundirê qereqolê ew birine odeyekî bê kamera, li wir li bê tê xistine û gef lê hatiye xwarin ku heqaret lê hatine kirin û ji ber vê yekê jî mecbûr maye girtîname îmze kiriye. Akkaya diyar kir ku polîsên Midûreta Polîsan ya navçeya Sultangaziyê gelek sûc kirine û wiha got, Polîsan tevî ku biryara binçavkirinê tune bû jî bi binçavkirina muwekîl re sûcê binpêkirina azadiya kes kirine. Hevdîtina parêzer û muwekîl hate astengkirin. Her wiha mafê muwekîl esas nehate girtin. Akkaya diyar kir ku piştre AK û BT li şûna nexweşxaneyê birine midûreta polîsan û danê êvarî sewqî edliyê hatine kirin û wiha dewam kir, Me bi muwekîlên li hucreya edlî re hevdîtin kir. Di hevdîtinê de me dît ku testa rastî ya muwekîl ji cih derneketiye û me ji muwekîl pirsî ku rapora derbkirinê wergirtiye yan na. Muwekîl got rapor wergirtiye. Muwekîl anî ziman ku midûrê polîsan ê Sultan Gaziyê ew derb kirine û amirê polîsan. Belê di rêzê de jî niha girtiyê bi navê Mihemed Elî Taşliyê yê 58 salî di sala 1994 an de li Amedê hate binçavkirin û girtin. Mehmed Elî niha li girtîgeha Erxelî ya Konyayê tê ragirtin. Li ser Lijneya Îdariyê û Çavdêriyê ya Girtîgehê tevî ku Taşlî cezayê lê hatiye birîn qedandiye û diviyabû di 21ê Kanûnê de bihata berdan, Berdana wî salekê dirêj kir. Xwişka Mehmed Elî Taşlî, Gul Taşlî têkildarî mijarê ji Ajansa Welat Ajansa Welatê re axivî. Gul Taşlî da zanîn ku kekê wê di hejdê Kanûnê de li ser telefonê bi wan re axiviye û wiha got, Me amadekarî dikir ku em biçin wî bibînin lê mixabin duh ango berî çend rojan li me geriya û got ku azadkirina wî salekê dirêj kirine. Bavê bavê min her kêliyek, xulekek, saniyekê jî her wiha li bende kekê min dima ku bê berdan. Lê hêviya me şikandin, ev 30 sal in em li bendê ne. Gultaşlî diyar kir ku dayika dayika wê Bi hesreta dîtina kurê xwe jiyana xwe ji dest daye û wiha bi dawî kir, Dayika min ji hesreta ji hesretê mir û bavê min jî nexweşê dil e. Me got belkî derkeve û pê re hinekî dem derbas bike lê ew jî nebû. Em dizanin ku ya ku tê kirin zilm e û bêedaletiyê ye. Parêzer ji bo betalkirina Biryarê daxwazname da û îtîraz kir. Em dixwazin rayedar guh bidin vê îtîrazê, bila girtiyên dema xwe temam kirine bêne berdan. Li girtîgeha hejmara duyemîn ya Amedê di dema lêgerîna qawişan de girtî hatin derbkirin. û di derheqê wan de dil û pirsînên disiplînê yên cuda hatin destpêkirin. Di bîstê Kanûna roja Înê de li girtîgeha hejmara duyemîn a Amedê di qawişan de lêgerîn hate kirin û girtî di hucreyên yek kesî de hatin derbkirin. Li heman rojê di dema hevdîtina vekirî ya bi malbatan re malbat hay ji rewşê bûn. Malbatan têkildarî mijarê serî li Komeleya Piştîvanî bi Malbatên Hikûmxwaran, TUHAYDER, û Şaxa Komeleya Hiqûqnasên Azadîxwaz, UHD, a Amedê dan û alîkariya hiqûqî xwestin. Hevjîna girtî Nazim Ucel Sultan Ucel da zanîn ku hevjînê wê û hevalên wî hatine derbkirin û wiha got, Hevdîtin piranî saet derdora deh û çilî de dihat kirin. Lê em du saetan hatin sekinandin. Em li dijî vê derketin û me pirsî hûn çima me didin sekinandin jê kir. Ji me re gotin lêgerîn heye rawestin. Piştre em girtin hundirê girtîgehê. Min ji hevjînê xwe pirsî bê çi bûye. Got, Li qawişan lêgerîn hatin kirin. Hemû alav û amûrên me belav kirin û pêl li wan amûran kirin. Ez bi hevalên din ên bi qawişa me re birên hucreyên yek kesî. Li wir destên me zîvirandin û qirika min şidandin. Em li wir hatin derbkirin. Keça min xwe avêt stûyê hevjînê min lê ew hatibû derbkirin û got, Stû û milên wî dêşin. Lewma dema keça min wî hembêz dikir jê xwest hinekî baldar be. Sultan Ucel da zanîn ku ev demeke dirêj e binpêkirinên li girtîgehan didomin û wiha pê de çû, Hevjînê min got, Zilma ku li me dikin bila her kes hay jê hebe. Di demên berê de pirsgirik derdixistin lê îcar êdî tundiyê dikin. Ji bo pirsgirikên ku derdixin tiştên girtî ji kantînê digirin yek du hefteyan desteser dikin û davêjin sergoyê. Kalîferan vê naxin, weke xizmên girtiyan me bertek nîşanî da û me xwest bi mudirê girtîgehê re hevdîtinê bikin. Lê belê mudir hevdîtinê qebûl nekir, em banga hişyariyê li raya giştî dikin. Li ser serlêdana malbatan, Baroya Amedê û parêzeran endamên UHD çûn serdana girtiyên ku duh hatin derbkirin. Parêzeran bi girtiyan re hevdîtin kirin û da zanîn ku di dema lêgerîna qawişan a di bîstê Kanûnê de heqaret li girtiyan hatiye kirin, ji pişt ve hatine deste kelepçekirin û birine hucreyên yekkesî. Parêzeran got ku li vir lêgerîna tazî hatiye ferzkirin, solên wan bi darê zorê derxistine, du saetan tazî dane sekinandin û piştre gef li wan xwarine. Parêzeran destnîşan kirin ku piştî hevdîtina vekirî girtî birin nexweşxaneyê tevî ku şopên derbkirinê li ser canê wan heye lê rapor nehatiye nivîsandin. Her wiha parêzeran anî ziman ku derheqê girtiyên hatine derbkirin de bi îdiayên lêgerînê asteng kirine û dirûşme berz kirin du lêpirsînên cuda ên disiplînê hatine destpêkirin. Kurd Werîşe Muradî ya li Îranê girtiye di peyama xwe ya bi boneyê 22 yê Kanûnê roja jin û dayikan de diyar kir ku ew ê berxwedan û têkoşîna xwe bidomîne. Werîşe Muradî bi boneya 22 yê Kanûnê roja înê roja jin û dayikan ji Girtîgeha Evîn a Tehranê peyamek şand. Werîşe Muradî di peyama xwe de ev tişt anî ziman, Cezayên ku li ser jinan li Îranê tê birîn Li gorî sala borî 35% zêde bûye û rewşa niha ya salên 1980yî de tîne bîra mirov. Di wan salan de di di dema şer de di zindanan de komkujî hatin kirin û welatparêz û parêzerên azadiyê bûn hedef. Ez Îranê hişyar dikim, divê ev dîrok dubare nebe. Peyama Werîşa Muradî Wiha berdewam kir, Ez tu carî ji tekoşîn û berxwedana xwe poşman nebûm. Heta ku zilma li ser jinê berdewam bike ez ê li Kurdistanê heta Bilûcistanê, ji Îranê heta Efganistanê tekoşîna xwe bidomînim. Ji bo pêkanîna armancên jinê, jin, jiyan, azadî ez ê têbikoşim. Açlık, susuzluk, bir dakika, uykusuzluk tüm üzerimize uygulanıyor. Bundan dolayı adım atacak halimiz kalmamış. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Zindana. Diyarbekir em ê bişkînin Wan girtiyan em ê derînin Wan girtiyan em ê derînin Wan girtiyan em ê derînin. Hefteyê de di derbarê girtî û girtîgehan de me tora nûçe amade kiriye, em ê bi hev re guhdarî bikin. Komîsyona Girtîgehan a Komeleya Mafê Mirovan a Stenbolê di rûniştina feyê ya 665 mîn li pêş şaxa Beyoğlu pêk anî. Di çalakiya hefteya borî de rewşa tenduristiya Sureyya Bulut, Hesen Tehsîn Akgül û Samî Ozbîl ên ku bi nexweşiya Wernicke Korsakoff hatine ketin ragihandin û banga berdana wan hate kirin. Daxuyanî ji alî endamê Komîsyona Girtîgehan a IHD Mihemed Acettîn ve hate xwendin. Li aliyekî din ve endamên Însiyatîfa Ji Girtiyên Nexweş re Azadî ji bo balê bikişînin li ser rewşa girtiyên nexweş di hefteya 537 mîn a çalakiya xwe de hatin gel hev. Di çalakiya ku li kolana Sakaryayê ve hate kirin de bal hate kişandin li ser rewşa tenduristiya girtiyê nexweş Mistefa Karatepe yê 70 salî. Endama Rêveberiya Navendî ya IHD Nuray Çevirmen xwest Mistefa Karatepe yê ku wê şeşê çilaya 2025 an înfaza wî xilas bibe ji bo tedawiyê were tehliyekirin. Li girtîgeha Tîpa L a Panûsa ya Agirê nêzî 50 gariyanan bi ser qawişan de girtin û îşkence li jinên girtî kirine. Ji girtiyan Hêlîn Ozdemîr 19 Kanûnê roja Pêncşemê bi telefonê bi malbata xwe re axivî û êrîşa li dijî wan hate kirin agahî dayî malbatê. Hêlîn Ozdemîr anî ziman ku roja Çarşemê mêr jî di nav de Nêzî 50 gardiyanan bi ser qawişên wan de girtine û ev agahî da. Gardiyanan bi ser qawişên me de girtin. Li qawişê piştî lêgerînê û mudaxileyên fîzîkî li me kirin. Piştre destên me hatin kelepçekirin û em avêtin hucreyê. Bi tundiya fîzîkî re heqaret jî li me kirin. Em li dijî van kiryaran daxwaz dikin ku saziyeke serbixwe li girtîgehê lêkolînê bike. Em dixwazin ku raya giştî bikeve nava liv û tevgerê. Dayika Mihemed Bahaeddîn Öncü ku 30 sal in girtî ye wefat kir. Öncü xwest beşdarî merasîmê definkirina cenazeyê dayika xwe bibe lê bi hinceta ewlehiyê hate astengkirin. Dayika Aştiyê Vahîbe ango Wesîle Öncü ji beriya çend rojan krîza dil derbas kir û li nexweşxaneyê çû rehmetê. Cenazeyê Vahîbe Öncü li gundê Prîkata ya navçeya Qoserê ya Mêrdînê hate veşartin. Mehmet Bahaeddîn Öncü ku 30 sal in girtî ye li girtîgeha Tîpa D a Bodromê tê ragirtin, xwest beşdarî merasîma veşartina cenazeya dayika xwe bibe û bi vê boneyê serî li rêveberiya girtîgehê da. Lê belê ev daxwaza Öncü nehate pejirandin. Hate zanîn ku ji ber îdiaya em nikarin ewlehiya herêmî biparêzin û Mudiriyeta Ewlehiyê ya Qoserê destûr nehat dayîn ku Öncü beşdarî merasîmê bibe. Rojnamevan Özlem Gürses ku di çerçoveya lêpirsînê ya ku Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê dabû destpêkirin de hatibû binçavkirin biryara girtina li malê hate dayîn. Özlem Gürses ji ber gotinên ku di qenala xwe ya YouTubeê ya bi navê TV Oz de Weke ku hûn jî dibînin pêkhateya DAIŞ'ê yanî pêkhateya TSK SMO'yê herêmên ku Kurd lê hene destkeftiyên biçûk bi dest xistine. Li Enqereyê hatibû binçavkirin. Özlem Gürses ku anîn Stenbolê piştî îfadeya wê ya li Mudiriyeta Polîsan sewqî Edliya Stenbolê ya Çaxliyanê hate kirin. Dadgehê di derbarê Özlem Gürses de. Berê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimînî di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Di va rojê dawî de herê heval Cîhan Bilgîn û her wiha heval Nazim Daştan û dîsa di berxwedana Minbîç de ya Qere Qozax, Bendava Tişrîn. Êrîşa dagirkeriya dewleta Tirkiye li ser Şengalê, pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê, tecrîda giran a li dijî Rêber Apo pêk tê, pêngava dem dema azadiyê, polîtîkayên pdk, êrîşên çeteyên DAIŞ'ê, biryarê Konseya Ewropa û bikaranîna çekên kîmyawî li dijî gerîla. Van mijaran endama Konseya Serokatiya Giştî ya KCK'ê Sozdar Avesta dinirxîne û bersiva pirsên rojnamevan Ronahî Karahan dide. Ji pêvajoyeke ya pevçûnê, pêvajoyeke siyasî û ya hiqûqî. Bernameya taybet îro li gor dema Amedê saet hevdan, li gor dema Brukselê saet pazdan hûn di Radyoya Dengê Gel de dikarin guhdarî bikin.